Îro careka dî em xêrhatina miletê Şingalê dikin û bi rêya van camêrê îro li vê derê hadir bûn ku weke miletê Şingalê em dengê xwe digehînine hemû aliyê di manî weke Umemul Mutehîde, weke Munezematê Hiqûqil Însan, weke merci'iyêt oliyêt îro li Iraqê de bi taybetî merci'iyêt Necef û Kerbela, weke hikûmeta Iraqê em îro dibêjin careka dîtirê ku ji dema DAIŞ heta îro DAIŞ li ser Şingalê têk çoyî xelas bûyî, pîlan li pê pîlan û muamere li pê muamera li ser miletê Şingalê xelas nebûne. Her muamerekê jî bi rengekî tînine ser miletê Şingalê. Yanî çaxê hiqûqê miletê Şingalê, mafê wan hatiye binpêkirin, hatiye windakirin, gelo îro van aliyê siyasî çi ji miletê Şingalê divê? Hecî cara dî di rewşa Şingalê hinekî berepêş çû, miletê Şingalê vegeriya ser warê xwe, jiyana xwe bi rê ve birin, careka dîtirê wê li aliyekê re muamerekê ser miletê Şingalê kirin. Hinek muamerî bi navê îslametiyat a muteterif de, hinek muamere bi navê qanûna hikûmeta Iraqê de, hinek muamerî duwelî, hinek muamerî herêmî, gelo van çi ji miletê Êzidî divê? Ku îro miletê Şingalê gihişte wê eslê karibê xwe bi rê ve bibe, karibê zarokên wê parastina wê bikin, karibê jiyana xwe bi rê ve bibe. Îro miletê Şingalê tu biryar û tu karî li Şingalê de bêde kirin dijî qanûn û destûr û nîzamê hikûmeta Iraqê nîne. Em hero wê bi aliyekî de muamerekê înine ser Şingal. Hemû jî li van pîlana de tête diyarkirin ku îro hikûmeta Iraqê dibêje em hebûna we naxwazin, em hewiya we îtirafê pê nakin, Hiqûqekî we li vê dewletê de nîne. Ev şeş sal e bi dehê cara me me serdana Bexdayê û Necef û çend hikûmeta Iraqê hey ney me serdana hemwa kiriye. Heta niha yekî ji wan jî li bersivên me de li sozên dayîne vê Şingalê de yek jê pêk nanîne. Ema e here talî piştî biryara Bexdayê û Hewlêrê dîtin ew biryar ne li mesleha Şingalê de bû. Miletê Şingalê ew biryar nedixwest hero wê bi rengekî ditirê înin ser Şingalê. Heta doh jî gotîne em hebûna we qebûl nakin. Em parastina we qebûl nakin. Lazim e hema dîn hûn li kole bin. Lazim e hema dîn bandora li ser we bê. Em li vir de dibêjine hikûmeta Iraqê heke tu nîzama xwe û qanûna xwe pêk tînî bila ser miletê Iraqê hemûyê pêk bê. Em tu cara şêr naxwazin. Diyalogê re em musteed in. Ji nîqaşa re mala ma vekiriye, cihê bixwazin em li pêk re hesayê ku dotirê bikin em bi musteed in. Em weke bi êrîşa û tehdîda bêne ser me. Em li vir de dengê xwe digehînine hemû aliyên manî, berpirsyarên Iraqê. Bila baş bizanibin, heke bi ser miletê Şingalê de hatin wê bersiv ji wan re hebê. Heke biratî weke Iraqî û milet bi ser Şingalê de hatin, dîsa deriyê me jê rê vekiriye. Bes e bila terka Şingalê van muamera van pîlana bidin, miletê Şingalê bi îşa xwe, bi elema xwe, bi komkujiyê xwe heta nuha bi hezara destê DAIŞ de ne, heta nuha blokek nanîne Şingalê, heta nuha heqekî miletê Şingalê nedayne, ema muamera li bê muamerê li cihê veşartî de ser Şingalê pêk tînin. Em li vir de dengê xwe digehîne miletê Şingalê, miletê Êzidiyê cîhanê hemwê bila bi yek dest, bi yek tifaq, bi yek biratî, Li pişt miletê Şingalê de bisekinin da em karibin heqê xwe û mafê xwe û hewya xwe û êzidîtaya xwe îro min Iraqê de biparêzin. Em ev çi berpirsyarên hikûmeta Iraqê ne? Heta doh bû babayî Fransîsîş ê Vatîkanîş bi hezar û hinek kîlometera hatiye Iraqê da rewşa van netewa bibihênê. Dohî negihayte cihê xwe qerarek dijî îfileha deranîn. Îro dijî êzidiya deranîn. Lazim e hebûna van van olê kêm naxwazin. Bila çarekê ji me re bibînim hemû terka Iraqê bidin. Cihê ez nevê min jî ew navê. Ez ê xwe bi rê ve bibim. Ez ê parastina xwe bikim. Ez ê rê li ber fermana li xwe bigirim. Yanî bes e heta îro. Dehê cara min li ba hev rûniştina me dîm tenazilî kiriye me got em şêr naxwazin. Em muwaciha dewletê naxwazin. Em miletê Iraqî ne em ê pêk re diyalogê û nîqaşê bikin heta em digihine helekî, em ê dibêjin van tişta em wê qebûl nakin. Em dibêjin heta îro bes e û heta îro careka dîtirê bes e. Tu min dixwazî miletê xwe ji miletê Iraqê me tê bi artêşa xwe, bi hêza xwe bi ser min de bêyî tê bersivekê jî bibêhnî. Bila baş bizanin min careka dîtirê em neheqiyê qebûl nakin û em terka heqê xwe û mafê xwe jî nadin. Em ê heta rêya dîrokê û nîqaşî heye em ê bi wan re bin. Çaxê nema posta naxwazim hingê bila bersivekê bihêne bila dinya hemû bizanibe careka dîtirê êrîş wêr Şingalê de çêbibe û rûdanê ney baş wêr Şingalê de bêne danîn. Me dengê xwe gihande miletê xwe.